Bi hatina yekemîn barana îsal re li Rojavayê Kurdistanê koçberên Serêkaniyê li kampa Waşokanî dîsa di nava heriyê de man, av çû nava çadirên wan. Bi gotina koçberan ji ber barana gelekî zêde gelek çadir li nava kampê ketine xwar, têk çûne. Ji ber wê yekê jî koçber neçar bûne biçin li çadirên cîranan bimînin. Kampa Waşokanî meha dehan sala 2019 ji aliyê Rêveberiya Xweser ve ji bo koçberên Serê Kaniyê li bakurê bajarê Hesekê hatiye avakirin. 17,000 koçber di nava 2300 çadiran de dijîn. Koçber dibêjin ji ber grûpên çekdarên opozisyona Sûrî ew nikarin vegerine bajarê xwe. Neteweyên Yekbûyî jî tu alîkariyan ji wan koçberan re pêşkêş nake. Bi hatina yekem barana îsal li Rojavayê Kurdistanê, koçberên Serê Kaniyê li kampa Waşokanî dîsan di nav heriyê de man û av çû nav çadirên wan. قعدنا بهالخيم من خمس سنوات لسه Ev pênc sal in em di nav van çadiran de ne. Nehatine guhertin. Hemû çadir riziyayî ne. Ji ber germa rojê riziyane. Niha berê me li zivistanê ye. Zivistana me jî gelekî dijwar e. Em xwedî zarok in. Doh baran hat em nerazan. Av derbasî nav çadiran bû. Em heta sibehê li ser piyan şiyar man. البارح وقت المطر أنا وبناتي ضلينا. Doh dema baran bariya ez û keçikên xwe li nava çadirê ketin qorzîkekê. Hemû çadir riziyayî ye. Zarokên min biçûk in, kel û pelên me li ber baranê ne. Tiştekî me weke xwe nemaye. Bi gotina koçberan, ji ber barana gur gelek çadir li nav kampê ketin xwarê. Lewra neçar bûne biçin nav çadirên cîranan. Bi dirêjahiya şevê em şiyar bûn, her kesekî ji me tiştekî di destê de bû da ku av derbazî nava çadirê nebe. Jiyana me di nava çadirê de cehennem e. Me karî germayê tehemul bikin lê ji ber sermayê nayê qedandin. Dema baran û bahûz tê hemû çadir li erdê rast dibin. Kampa Waşokanî di cotmeha 2019 de ji aliyê Rêveberiya Xweser ve ji bo koçberên Serê Kaniyê li bakurê bajarê Hesekê hatiye vedan. 17,000 koçber li nav 2300 çadiran dijîn. Koçber dibêjin ji ber grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê nikarin vegerin. Di demekê de Neteweyên Yekbûyî jî ti alîkariyan pêşkêşî wan nake. Lolo Xan, Rûdaw.